66 Bara qedexe kirin. Xwedaya min li şerê şeytanê derkirî penaha xwe bo te înaye. Bi navê Xwedê, Xwedanê rehmê, ew ê ku rehmê didet. Pêş bîn, tu çima qedexe dikey ewa ku Xwedê bo te qanûnî kiriye ku pê hevjînên xwe keyfxweş bikey. Xwedê lêbihûr e û rehmê didet. Bêguman Xwedê çareseriyek ji bo sûnda we diyar kiriye. Xwedê piştîwanê we ye. Ew zanîn e, biryarder e. Dema ku pêşbîn bi nehênî serhatek gote yek li hevjînên xwe û dema ku ew ê aşkera kir û Xwedê bi wî da zanîn, wî pişkek li ew ê da zanîn û guhê xwe neda ewa mayî. Paşê dema ku wî ew sebaret bi hindê agahdar kir, ew ê got, Kê tu agahdarê ew ê kirî? Ew e got, Ew ê zanîn û agahdar. Ez agahdar kirim. Eger hûn her du peşîmaniya xwe ji bo Xwedê rabigihînin, çimkî dilên we li rê derketine. Eger hûn li dijî wî pişta hevdu bigirin, bes bi rastî Xwedê piştîwanê wî ye û Cebraîl û bawermendên duristkar, firişte, piştî hindê yarmetîder in. Belke Xudanê wî, eger ew we berdet, we digel hevjînên bêhtir veguherît, jinên bawermend ku xwe radestê Xwedê kirine. Peyrev evên peşîmanî ragehandî, evên ku diperestin, rojiya digirin, çi pêşda dawet kiribin yan jî pakîze bin. Hûn ku bawer dikin, xwe û binemaleyên xwe li dijî agirekê biparêzin ku sotemeniya vê kevir û mirov in û li ser de firişteyên xurt û dijwar radiwestin ku serkêşiyê li Xwedê nakin, li ew destûra ku Xwedê dide te wan, lê ew dikin ewa ku ferman li wan tête kirin. Hûn ku bawer nakin di ew rojê de çi mana negirin, tenê dê padaş bi we bête dan ji bo ewa ku we dikir. Hûn ku bawer dikin bi peşîmaniya ji dil ve bizwirine bal Xwedê, belke Xwedanê we dê kiryarên we yên nebaş li we bimalît û we wergirîte nav baxçeyên ku li binda çem diherikin. Di ew rojê de Xwedê pêşbîn şermezar naket û evên ku digel wî de bawer kirin jî dê ronahiya wan li pêşberî wan û destê wan yê rastê bît, ew dê bêjin, Xwedanê me bo me ronahiya me tewaw bike û li me bibuhure. Bi rastî te desthilat li ser hemû tişta de heye. Pêşbîn li dijî nebawer û dirûya bi dijwarî têkoşînê bike û li dijî. wan dijwar be. Mangeha wan cehnem e û armanceke nebaş e. Xwedê mînakekî li ewên nebawer pêşkêş diket. Hevjînên Nûh û hevjîna Lat. Ewên ku li bin du koleyên me yên duristkar de bûn lê ewan her duya xiyanet bi wan kirin. Lewma ewan li dijî Xwedê de çi qazanc bo wan nebûn û hat gotin, Herne nav agir de digel ewê ku diçine nav de. Xwedê mînakekî li ewên ku bawer kirî jî tînît jina Firewn e. Dema ku ewê got, Xwedanê min bo min malekê nêzîkê xwe li nav baxçe de çêke û min li Firewn û kiryarên wî rizgar bike û min li neteweya nerazkar rizgar ke û Meryema keça Îmranê jî ku dawêna xwe pak parast û me li reha xwe pif kire tê de û ew ê bawerî bi peyvên Xwedanê xwe û nivîsînên pîrozên Xwedê kirin û ew ji dil ve peyrew bû.